Niha jî derbarê mijarê de endama Rêveberiya Giştî ya Asayîşê ya bajarê Qamişlo, Birêz Jiyan Ebêd Etê bi me re amade ye. Birêz Jiyan dema te baş be te gelek spas dikin ku tu beşdarî bultena me bû. Belê gelek spas. Birêz Jiyan ji bo amadekariyên cejna Newroz û Remedanê we amadekariyên bi çi rengî û tedbîrên bi çi rengî girtine? Di serî de em hemû şehîdê xwe yê Tevgera Azadiyê em bi bîr tînin. Di vê cejna me yê Newrozê û cejna me yê Remezanê em bi giştî bi bîr tînin hemû şehîdê me. Ya din jî em hemû êsîrê xwe ku niha di destê hikûmeta demkî de jî silav û hurmet dikin û em hêvî dikin ku di vê cejna de ew jî vegerin nava malbatê xwe û malbatê xwe jî de vê cejnê jî derbas bikin bi kêf û xweşî. Rastî em ji wek Hêza Kariya Hundirîn ya bajarê Qamişlo em hazirtiyê me ji bo her du cejna hat kirin. Ey demek bi hemû awayî hatî hazirkirin. Niha jî gorî hazirkirinê ku me kirine ji xwe hemû heval di tevgerê de ne. Hemî qewe jî di stenfarê de ye. Bêtirî xwe niha hevalê me hewaciza bêtirî xwe meselê tefkîk û tehqîqê li ser hewaciza him taxa jî niha ji bo wê jî hazirtî kirine dewriyatê xwe bi şev û bi roj hevalê jin hevalê xort bi taybet hevalê me trafîkê da ku di dema wek zanin di dema hinekî eciqe di nava bajar de çêdibe Wî milî de jî me tedbîrê wê girtin bi hejmarekî zêdetir ji hevalê trafîkê jin û xort di nava bajar de tên sekinandin û him tenzîma hatina dikin. Bi giştî hinek tedbîr hatine baş hatine girtin ji bo va her du cejna. Belê, birêz Jiyan, armanca we ji van tedbîran çi ye û hûn ê li gorî wê çawa tevbigerin? Armanca me ji bo va tedbîrê ku hatiye girtin da ku miletê me va her du cejnê xwe bi kêfxweşî û bi aramî derbas bikin. Bi rengekî xweş, bi kêfxweşî û dilxweşî derbas bibe her du cejn. Ji ber wê ev tedbîr hatine girtin û çi awayê bê girtin me got em ji milê tedqîqa ser hewadisa bi taybet hewazê me ku derbasî nava bajêr dibin, kesê ku derbasî bajêr dibe, erebê ku derbasî bajêr dibe, bêtirî xwe tedqîq dibin ser wan seytara kontrol dibin û him jî di nava taxa de bi şev û roj dewriyatê me berdewam dike, him jin him xort ji bo pirsgirêkê ku di nava bajar de çênebin, di nava taxa de çênebin ji bo aramiya milet û ji bo rehetiya wan û kêşiyê. Belê birêz Jiyan ez vê jî ji te bipirsim divê gelê herêmê çawa pabendî van biryaran bibe û li da ku ev cejn di nava kêfxweşî û aramiyê de derbas bibe? Rastî hêvîdarên hêviyê me di miletê me de heye û em hêvîdar in ku miletê me bi me re alîkar bin, li kêleka me bin. Destekê bidin ku da ku çi sirî derkeve di nava taxê xwe de, di nava bajêr bi giştî de bi me re alîkar bin ji hemû milan re. Hem ji milê ku agahiyê xwe dike pirsgirêk ku vê demê de serê teqandina qombela, teqandina fîşeka de bi me re alîkar bin, destek bidin me ji vî milî de. Ya din jî me tedbîrê xwe bigirin ew yanî bi alîkar bi me re meselê çûn û seyara de di nava bajêr de meselê ajotina û siraet yanî ku ew jî tedayê neke him jî tenzîmekê di nava bajêr de bixe û alîkar bin bi hevalên me yê trafîkê ew piştgîr e. Belê, ez pirsa dawî ji te bikim. Banga we ji bo kel çi ye û hişyariyên di vê çar di vê derbarê de bi çi rengî ne? Bangaziya me hemû miletê me yê nava bajarê Qamişlo de bi taybet em dixwazin ew jî alîkariyê bidin me. Destekê bidin me ka qewetê xwe û hêza xwe bisekinin. Gerek taybet ji bo mijarê teqandina fîka gerek çênebe. Ne tenê ji bo mijarê qanûnî, bi taybet ji bo mijarê milet ku ew tirsa ku milet tê jiyan him jî zirarê hinek kesa û dema kes birîndar bûn ji va meselê ku xelkê ku teqandina fîşek dikirin. Û ya dî meselê bêtirê xwe çûn û han dara ku bi hevalê me kir alîkar na em wê bêtirê xwe baziye dikin ku hevalê me û miletê me bi giştî me alîkar. Belê te gelek spas dikin Jiyan Ebêd Etê endama Rêveberiya Giştî ya bajarê Qamişlo Asayîşê te gelek spas dikin. Silav û rêz ji bo we jî. Gelek spas.